35 روژن û êrişa Tirkiye ser bajar û gund û navçeyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê û şer û pevçûn navbera artêşa Tirkiye û çekdarên Mertala Firatê ji aliyekî ve û çekdarên YPG yên ser Partiya Yekîtiya Demokrat PYD berdewam e. Li gorî jêderên Xwecehî îro gundê Basûtê yê geştûguzarî ku nîzîkê navenda bajarê Efrînê rastî çend mûşekan ji aliyê çekdarên Mertala Firatê û artêşa Tirkiye hatin û di encam de ziyanên madî gihiştin mal û milk û darên henaran yên wî gundî ku ew gund bi darên henaran bi navûdeng e. Derbarê şer û pevçûnan jêdera Xwecehî tekez kiriye ku şerek giran li gundê Mosekayê navçeya Raco rû da. Duh ji dema refek ku PYD dibêje ji bo bejdariya dixwepêşandanan de bikin ji herêmên Cezîrê û Kobanî dihatin Efrînê li gundê ziyaretê ku ew gund yekem gundên Efrînê ji aliya Helebê ve ye rastî êrişên balafirê Tirkiye hatin û di encam de welatiyekî Ereb jiyana xwe ji dest da û neh kesên din birîndar bûn û bo nexweşxaneya Efrînê hatin veguhestin. Derbarî pêşhateyên şeva Bûrî û li gorî jêderên Xwecehî ku li navçeya Cindirêsê şerek giran li gundên Tilsilûr û Mihemediyê rû da. û nav de navçeya Cindirêsê û Ramadiyê rastî êrîşan hatin û navçeya Şiran şerek li gundên Erebwêran û Dêrsuwanê û Dêgmedaşê derket. Her wiha gundê Şerqiya û Awga û Qestelê û Şêxurzê li Bilbilê û hin gundên Sînûrî li Raco û Şiyê rû dan û hin gundên Mabata wekî Şeytana, Sariya û Hebo rastî êrîşên balafirên Tirkiye hatin. Her wiha taxên Eşrefiyê û Tirnedê yê bajarê Efrînê şeva Bûrî rastî êrîşan bi mûşeka hatin û di encam de hin mal hatine rûxandin.